خونیشاندانên herî mezin li dijî merasîmên sûndxwarina Donald Trump li derveyê Amerîka li Brîtanya ji aliyê jinan ve pêk hatin. Yên ku hêjî dilgîranin ji ber gotinên biguman di dema kampênê da li hember jinan. Lê paşeroja bazirganiya piştî serdema Brexit, terorîzm, nakokiyên Sûriyê, mijarên serekeyên ecenda civîna Theresa May gel Trumpin. Ez ê bi Donald Trump re li ser pirsên hevbeş biaxivim. Kanê em ê çawan bikarîn, van têkeliyên taybet ava bikîn. Ev têkeliyên wiha taybet ku dihêle em wan tiştan bibînin û behs bikin yên ku nahên qebûl kirin. Theresa May dibêje ew ji aslangiyan natirse. Ez bawerim peyama herî mezin ya derbarê rolê jinê weke rastiyek bi encam bibe ew e, ez weke Serokvezîreka jin dê li wê derê bim. Serokvezîra Brîtanya dê bi Trump re axivim, rasterast bi wî re li ser berjewendiyên hevbeş. Çavdêr dibêjin dê demekî çend tengav ve dema du kesên ji hev cuda têne bahev. Ez li ser kesek wek xanim Theresa May û raboriyê wê difikirim. Li ser rêya ku wê xwe li ser guncandî û jiyana xwe li ser berdewam kirî. Çawan dibe kesekê wek Trump bicive, yê ku ji cîhaneka gelek cuda ye. Nabêjim ji stêreka diye, lê ya rast cîhaneka cuda ye. Lê ji bo May û Trump berjewendiyên hevbeş yên dîrokî di navbera du netewanda ji pirsa kesayetî û cudahiya zayîndeyî gelek bilindtir e, ya ku rojnamevanan pitir ew azirandî. May li vê dawiyê plana xwe ya derketina ji Yekêtiya Ewropa pêşkeş kir. Trump dibe ve alîkarê derketinê. May vê serederiyê li gel serokê nû yê Amerîka dike da ku pêgeha xwe di nava welat da xurt bike. Çavkaniyên hikûmetê li vir dibêjin niha ew ê rijdiyê li ser bazirganiya azad û kêmkirina gomirkê bikin. Yên beriya Trump hişyarî dabûn ku Brîtanya dê xwe ji danûstandinên bazirganiyê paşda bikişîne. Lê niha wek dihat gotin naxweye Theresa May ew kire hêla yekemîn û mijara pêşiyê.